Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowayê dikin. Silav û dema we bi xêr be gudarên hêja. Radyoya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê wê nav û nîşanê malpera riyateze nuqte com. Îro şemî ye 21 Kanûnê ye gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Di encama lêgerîna hêzên Pêşmergê û Asayîşa Germiyanê de li navçeyê Guleço deh kes hatin girtin û hejmareke çek û teqemaniyan jî hatin girtin. Gumana bi yekî jê ye ku kesên hatine girtin eger çekdarên DAIŞ'ê jî nebin, zanyarî dane DAIŞ'ê ku dem bi dem êrîşî ser xelkê û pêşmergeyan dikin. Rêveberê Hêza Tevgerê ya Asayîşê Germiyan Casim Mehmed dibêje, Van lêgerîn û beşdarbûna xwe li hemû vê navçeyê pêk aniye ku hatibû destnîşankirin û ameje pê jî dike, diyar dike ku lêgerînên van yên li van cihên ku egera wê heye DAIŞ tê de be û cihê metirsî ne, dê berdewam bikin. Teyama du mehên derbasbûyî de li navçeya Guleço, Şêbaba, Qereblax, Deke û çardora Xwedeqîn liv û tevgera çekdarên DAIŞ'ê zêde bûye. Bi dehan malbetan ji ber vê metirsiya DAIŞ'ê navçe bi cî hiştiye û hêzên asayîşa Germiyan û Pêşmerge hewl didin aramî bo wê navçeyê vegerînin. Ev deh kes ku hêza asayîşa Germiyanê desteser kirine xwe weke cotkar nîşan dane, navçeya ku jê re tê gotin navçeya qedexekirî ya şer. Werva guman tê kirin van hevkariya DAIŞ'ê kiribe û rêveberiya van bikin di vê dema ku plana êrîşê bo ser pêşmerge û hêzên asayîşê dajînin. Ev kes niha li jêr lêkolîneke hûr ya asayîşê de ne. Dema operasyonê de balafirên bê pîlot yên hevpeymaniya navdewletî jî ji ezmanan çavdêriya navçeyê dikirin. Baylozê Kanadayê li Iraqê piştî hevdîtina xwe li gel Serok Mesûd Barzanî tora civakî ya Twitterê wênayek belav kiriye ku li roja ala ya Kurdistanê sîmbola niştîmaniya Kanadayê wek diyarî pêşkêşî Serok Barzanî kiriye. Ulrich Shannon Baylozê Kanadayê li Iraqê Twitterê de nivîsiye, Şerefmend im bi dîtina Serok Barzanî kesetiyekî diyar yê dîroka nû ku di hemû jiyana xwe de ji bo mafê gelê Kurdistanê xebat kiriye û bona ya roja ala ya Kurdistanê min sîmbola niştîmaniya Kanadayê pêşkêşî wî kir. Wezîrê Berwanî yê Îtalyayê Lorenzo Guerini bi serdaneke fermî gihîşt paytexta Herêma Kurdistanê bajarê Hewlêrê. Lorenzo Guerini û Şandol Gel ji aliyê Wezîrê Pêşmerge yê Herêma Kurdistanê Şoreş Îsmîl û Berpirsê Pêwendiyên Derve yê Herêma Kurdistanê Sefîn Dizayê ve hatin pêşwazîkirin. Wezîrê Berwanî yê Îtalyayê û Şandol Gel çend hevdîtinan li gel berpirs û rayedarên Herêma Kurdistanê pêk anî. Serokê Herêma Kurdistanê Cîrvan Barzanî û Wezîrê Berwanî yê Îtalyayê hev re civiyan. Nêçîrvan Barzanî tekez kir ku serhildana terorê li Iraqê û navçeyê metirsiyeke rasteqînî ye. Lorenzo Guerini jî ragihand ku dê hevkariya van bo pêşmerge berdewam bike. Barzanî her wiha spasiya Îtalyayê kir ji bo alîkarî û piştewaniya wan ya leşkerî dema şerê DAIŞ'ê de di çarçoveya hevpeymaniya navdewletî ku pêşkêşî Herêma Kurdistanê kirine û her wiha rola serbazên Îtalyayê perwerdekirina hêzên pêşmerge de bilind nirxand. Temen civînê de tevî gotûbêjkirina rewşa Îraq û Herêma Kurdistanê, pêşhatayên Sûrî û rewşa navçeyê bi giştî gotûbêj kirin. Civînê de cigirên Serokê Herêma Kurdistanê û her du wezîrên Pêşmerge û Navxwe û Baylozê Îtalya li Îraqê û Konsulê Îtalya yê li Herêma Kurdistanê û hejmareke şêwirmendên leşkerî yên wî welatî amade bûn. Ji aliyê din Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî û şanda Wezareta Berevaniya Îtalyayê jî civînek pêk anîn û civînê de geşedanên dawî yên Îraqê û herêmê nirxandin. Roja hevdê Kanûnê li bajar û bajarokên cuda li Rojavayê Kurdistanê Roja Ala Kurdistanê li ser dengê sirûda Hey Reqîb hate pîrozkirin. Hevdê Kanûnê Roja Ala Kurdistanê ye ku bi fermî 74 sal berî da roja hevdê Kanûna sala 1945 a Ala Kurdistanê ser banê Komara Kurdistanê Mehbet hat bilindkirin. Lê Ala Kurdistanê di heyama salên 1927an, 1930 de ji aliyê Rêberê Serhildana Agirî Însan Nûrî Paşa ve jî hatibû bilindkirin. Bajarê Qamişlo bi çalakiyên cûr be cûr ev roj hat vejandin. Kolan û malên Qamişlo bi ala rengîn hatin xemilandin. Îsal bi kêf xweşî li ser rûyê welatiyên Rojavayê Kurdistanê ye. Ji ber ku îsal di roja Ala Kurdistanê de ti astengî dijî van pêk nehat û hemû kes bi wayekê bi cûr be cûr Ala Neteweyî ya Kurdan pîroz kirin. Ala Kurdistanê jor ber jêr ve ser hev ji sê rengan pêk tê. Di navendê de jî roj heye. Li jor rengê xwe sor e, navîn spî û jêr jî kesk e. Roja nav alayê 21 tîrêjên wek hev hatiye xemilandin. Rengê sor şorêş, xwîn, hêzê tesmîl dike. Rengê zer ronayî, tîrêjên rojê û hişyarî. Rengê spî aşitî û aramî. Rengê kesk jî welat parastin û ciwanî temsîl dike. Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bona salvegera cejna û rojên Êzdî pîrozbayî li Êzdiyan dike û pabendbûna Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî tekez berwanîkirinê ji mafên Êzdiyan. Di peyama Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de tê gotin, Cejn û rojên Êzdî tevayê xwişk û birayên Êzdî pîroz dikim. Hêvîdar im ev cejn di rewşeke aram û pir şadî de derbas bikin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê berdevam dibe xizmetkirina xwişk û birayên me yên Êzdî û berwanîkirin ji mafên wan e. Ev ê pevra jiyana olî û neteweyî ya Herêma Kurdistanê heye. Hemû hewlên xwe jî didin da ku xwişk û birayên Êzdî yên koçber bi serbilindî vegerin cihê xwe ji bo van xizmeteke hêja bê kirin. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriyê Demokratîk Mezlûm Ebdî radigihîne ji bo avakirina Yekrêziya Kurdî Rojavaya Kurdistanê di rojên pêş de gavên avakirina bawerî dê bêne avêtin. Xebatên me yên avakirina Yekrêziya Kurdî Rojavaya Kurdistanê di atmosfereke erênî de didomin. Di rojên pêş de gavên avakirina bawerî dê bên avêtin. Fermandarê Giştî yê Sêdê spasiya Rêveberiya Herêma Kurdistanê di wê derbarê de dike û dibêje, Helwesta erênî ya Rêveberiya Herêma Kurdistanê di vê çarçovayê cihê rêzê ye û em spas dikin. Pêştir ji bo avakirina Yekrêziya Kurdî Rojavaya Kurdistanê, Fermandarê Giştî yê Sêdê bi Encûmana Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê re civiyabû. Di vê çarçovayê de ji endamê Serokatiya Yengesê Mihemed Îsmaîl gotibû, Ev pêşwazî li banga yekrêzî ya Fermandarê Sêdê Mezlûm Ebdî dikin û erênî dibînin. Lê divê ev bangewazî bayeke cidî bê kirin û gavên bo avakirina baweriyê bêne avêtin. Her wiha Mihemed Îsmaîl diyar kiribû jî, yên ke sê çareserî di yek komê de dibîne ku rêkeftineke siyasî, îdarî û serbazî bê kirin. Desteya Hundirîn ya Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê der barê banga Fermandarê Giştî yê SD General Mezlûm Kobanî ya ji bo yekrêziya di nav Kurdên Rojavayê Kurdistanê de daxêniyek da. Daxêniyê de tê gotin ku li ser banga Hêzên Sûriyê Demokratîk bi armanca yekitiya siyasî ya Kurd li Rojavayê Kurdistanê û avakirina hevkariyeke aktîv di navbera Rêveberiya Xweser û YNKSê de ev ragiyandin ku tu astengiyên yasayî li pêşiya YNKSê nîne ku boriyên xwe yên rêxistinî û partî vekin û çalakiyên xwe yên siyasî, ragiyandin û civakî bê şertên pêşin berdewam bike. Rêveberiya Xweser dibêje ji ber em di vê baweriyê de ne ku ev înîsiyatîf dikeve xizmeta giştî. Armanc ji vê gavê ev e ku hemû astengiyên pêşiya prosesa ji nû avakirina bawerê di navbera hemû saziyên siyasî û rêveberî de şolê rabin. Di beşeke din ya daxuyaniyê de hate gotin, Em dozên pêşberiya dozgerî yên dijî kesetî û fermandarên yekesî yên dervayî welat bê cudabûn red dikin. Em diyar dikin ku tu kelem pêşiya van nîne ku vegerin Rojava, Bakur Rojhilatê Sûrî û çalakiyên xwe bi serbestî devam bikin. Di dîroka belavbûna vê daxuyaniyê de tu pirsgirêk derbarê wê yekê de dernakevin. Derbarê dosya girtî û windayiyan de 15 vê kanûnê de van lîsteyek ji deh navan ji desteyê serokatî ya YNKSê wergirt û radestê SIDê kir. Ji bo şopandina rastiyan û lêpirsîna dosyeyê de van komîteyek ava kiriye. Demeke nêzîk de gor van dê hemû bi YNKSê û fermandarên SIDê re encamên xebatên van komîteyê ragihînin. Tevdem pêşwaziyê dike li biryara Rêveberiya Xweser der barê rakirina rêgiriyên li pêşiya yekrêziya aliyên siyasî yên Kurdî li Rojava Kurdistanê. Fozê Yosîf endama Desteya Cîkar ya Tevgera Civaka Demokratîk ragihand, Ev pêşwaziyê li biryara Rêveberiya Xweser dike der barê vekirina ofîsê YNKSê û nehiştina dozên dijî hejmara serokatiyên wê û dibêje, Divê aliyên siyasiyên Kurd nakokiyên ku hene bixin aliyekî û stratejîke nû danin. Hêzên Sûriyê Demokrat di daxuyaniyekê de ragihand, Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî pêşwazî li berpirsên sê partiyên siyasî yê Kurdî kiriye, ev jî Partiya Demokrata Pêşverû, pênc partiyên Hevbendiya Kurdî û Partiya Yekitiya Kurdistanî kir. Tevdîtinê de Mezlûm Kobanî rewşa dawî ya Bakur Rojhilata Sûriyê herwiha têkiliyên ku ji bo navçeyê têne kirin û danûstandinên li gel rejîma Sûriyê jî tevaya serokatiyên partiyan re zelal kir. Nêrîna wan jî derbarê yekrêziya navmala Kurd guhdar kir, bi taybet destpêşxeriya HSD'ê. Di her di vê derbarê de Mezlûm Kobanî got jî, Divê ku ev nema demê vinda bikin û demeke nêzîk de gavan bivêjin û li benda aliyên derve nemînin. Divê tevaya partiyan bigihînin hevgirtinekê û yekrêziya xwe çêbikin û partiyên navborî jî piştgiriya xwe ji vê xebatê re dane xuyakirin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyê Demokratîk ragihand, Ev amade ne pêşwazî li tevaya penaberên Sûriyê yên li derve bikin heya. çareseriya krîza Sûriyê tê kirin. Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî Hêzên Sûriyê Demokratîk daxuyaniyekê da bo Sky News ya Erebî re ragihand, Tirkiye sedema awarebûna bi mîlyonan hemwelatiyên Sûriyê ye û ev xwe jî karta penaberan weke gef dijî welatên Rojava bi kar tîne. Mezlûm Kobanî eşkere kir, ev amade neteweya penaberên Sûrî yên li derve bihevînin heya çareseriyek ji krîza Sûriyê ya tê dîtin. Fermandarê HSD got jî hewanhengiyeke van ya rast e rast li gel Rûsyê û hevpeymaniya navdewletî heye. Heya niha jî ti danûstandina fermî navbera van û hikûmeta Sûriyê de nehatiye pêkanîn. Gor gotina wî, hêj hikûmeta Sûriyê xwe ji daxwaziyên van dûr dike û li ser dîtina çareyên rasteqînê û demdirêj nevekiriye. Daxwaza Rêveberiya Xweser ya avakirina dadgeheke navdewletî bo girtiyên DAIŞ'ê yên li cem rêveberiyê berdewam e. Fermandarê Giştî yê Sidê Mezlûm Ebdî ji aliyê xwe ve ragihand ku mijara girtiyên DAIŞ'ê tenê li Jenêvê û Neteweyên Yekgirtî çareser dibe. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyê Demokratîk twîtekê de ragihand, Mijara girtiyên DAIŞ'ê li cem Rêveberiya Xweser ku hejmara wan digihîje 12,000 kesan tenê li Jenêvê û li Neteweyên Yekgirtî çareser dibe. Meclîsa Sûriyê Demokrat dide zanîn hebûna vê hejmara mezin ji endamê DAIŞ'ê û bi taybet vê rewşê de metirsiyek mezin e. Loma pêwîst e biryarek ji aliyê Neteweyên Yekgirtî we were standin bi vekirina dadgeheke yan jî bi vegera endamên biyanî bo welatên van. Cîgirê Serokê Desteya Cîbicîkar ya MSD Hikmet Hebîb jî diyar kir, heta niha ev pirs va maye û pirsgirêkeke mezin e û wek bombeyekê li vê navçeyê ye. Ev yek bazirganî û fişareke mezin ser rêveberiya xweser e, bi taybet di vê dema êrîşên dewleta Tirkiyeyê de. Ser vê yekê ev bang civaka navdewletî dikin ku vê pirsgirêkê çareser bike û di rêya beşdarbûna Meclîsa Sûrî Demokratîk yan rêveberiya xweser civînên Jenêvê de heta ku bi wayekê raste rast pês û rêxistinên navdewletî re were gotûbêjkirin. Hine rojnamevanên Kurd dibêjin ji bo avakirina dadgeheke navdewletî li ser xaka Sûriyê, erêkirina hikûmeta Sûriyê pêwîst dike û hikûmet wê yekê qebûl nake, loma biryara Neteweyên Yekgirtî girîng e. Lê dibe ku avakirina dadgehekê li herêmê bibe sedema ku herêm bibe armanc ji grûpên teror re. Bajarê Serêkanî yê Rojavaya Kurdistanê ku niha di bin kontrola hêzên Tirkiyeyê û komên çekdar yên tundrav de ye, teqînek çêbû. Gor zanyariyan teqîn li bajarokê Tel Helef li rojavayê bajarê Serêkaniyê çêbûye. Teqîn bi riya otomobîleke bombekirî bûye û li gor agahiyên destpêkê di encama teqînê de kuştî û birîndar hene. Gor daxuyaniya Wezareta Berevaniya ya Tirkiyê di vê teqînê de pênc kes hatine kuştin lê Rewangeha Mafên Mirovan ya Sûriyê diyar kiriye ku di encama teqînê de du kesan canê xwe ji dest dane û çend kes jî birîndar bûne. Ev demekê de ye ku çend roj berê jî li bajarokê Til Ebû Şêx otomobîleke bombekirî hatibû teqandin û di encamê de kesek miribû û 26 kes jî birîndar bûbûn. Parêzgerê Stenbolê dibêje heta niha ji Tirkiyê 301,000 pênaberên Sûrî vegeriyane û ji wan 50,000 kes ji Stenbolê hatine şandin. Parêzerê Stenbolê daxuyakirin, Stenbolê 557,000 penaberên Sûrî muleta niştecîbûnê û 555,000 jî parastina demkî hene ku bi giştî yek milyon û 119,000 kes in. Evî daxuyakirin heta niha li Stenbolê 50,000 û bi giştî 371,000 penaber daxwaza xwe vegeriyana navçeyê xwe li Sûriyê û got, Vegera koçberan qasî şerê dijî terorê girîng e. Evî da zanîn ku tomarên Neteweyên Yekgirtî li cîhanê 258 milyon koçber hene û Tirkiye yekem welat e ku ji koçberiyê bi bandor dibe ku li Tirkiyê nêzîkî pênc milyon koçber hene. Rêxistina Lêborînê ya Navdewletî amarên nû derbarê qurbaniyên xwepêşandanên Îranê de belav kir. Daxuyaniyekê de Rêxistina Lêborînê ya Navdewletî ragihandiye ku di dema xwepêşandanan de herî kêm 304 kes ji Îranê hatine kuştin û gelek binpêkirî dijî xwepêşandaran hatine kirin. Amnesty International diyar jî kiriye ku hikûmeta Îranê hev dide hejmara rast ya xwepêşandanên ku hatine kuştin veşîre. Di beşeke din ya daxuyaniyê xwe de Amnesty daye xuya kirin ku bi hezaran xwepêşander ji aliyê hêzên Îranê ve hatine girtin ku di nava wan de rojnamevan, çalakvan û xwendkar jî hene. Amnesty her wiha daxwaz ji desthilata Îranê kiriye ku bêyî merc kesên girtî azad bike û ji civaka navdewletî jî xwestiye ku guvaşê xwe li ser Îranê zêde bikin ji ber ku bi hezaran kes di bin metirsiya îşkenceyê û rewşa xirab de ne. Heya niha hikûmeta Îranê derbarê amarên xwepêşandarên de çi zanyarî belav nekirine û li gorî axaftinên berpirsên Îranê hejmara qurbaniyan ji rêjaya ku rêxistinên navdewletî behsa vê dikin kêmtir e. Endamê Komîteya Asayîşa Netewî. û Siyaseta Derve ya Parlamentoya Îranê Hisên Neqevî Hisênî ragihandiye, di xwepêşandanên wê dawiyê yên Îranê de derdora 7000 kesan hatine desteserkirin. Roja 15 Mijdarê piştî biryara zêdekirina bihayê benzînê li seranserê wî welatî, xelkê li parêzgehên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê weke nerazîbûn dest xwepêşandanên berfireh kiribûn. Beşar Esed Serokê Sûriyê Demokrat di hevpeyvînekê de bo ajansa Phoenix ya Çînî êrîş kire ser Tirkiyê û ragihand, Tirkiye li gel hemû van aliyan kar kiriye, ev ên petrola Sûrî firotine. Ragihandiye jî Tirkiye destpêkê de gel beraya Nusrê petrola Sûrî difirot û dû vê re jî li gel DAIŞ'ê ev kar dikir û niha jî gel Amerîkayê. Derbarê Amerîkayê jî gotiye, Amerîka bi riya kompaniyên taybet kar dike û wek kampanya Blackwater li Iraq û fîlyalên yên vê. Rast e Amerîkayê çend sed serbaz hene lê bi riya van kampanyan bi hezaran kes heye. Piştî çenga çend salî ya Sûriyê, hikûmeta Beşar Esed piştevaniya Rûsya û Îranê karî desthilatê de bimîne û bi vê yekê jî siyaseta Amerîkayê Sûriya ya bê Esed şikest hîn li gor axaftinên wî careke din serokatiya avedankirina Sûriyê dike. Serokkomarê Tirkiyê ragihand, Amerîka û Rûsya nikarin Yekînayên Parastina Gel ji Bakur û Rojhilata Sûriyê derxînin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand, Amerîka û Rûsya serkeftî nebûn derxistina Yekînayên Parastina Gel ji Bakur Rojhilata Sûriyê û Tirkiyê rij de li ser jinavbirin û rûbirûbûna terorê. Evî got jî, YPG li Minbîcê mane û bi gotina wî hozên Sûrî daxwaz Tirkiyê kirine alîkariya wan bike bo nehêlana desthilata HSD, Hêzên Sûrî Demokrat, û rizgarbûn ji wan. Erdogan eşkere jî kiriye wî pêşniyaz bo Amerîka kiribû ku plana avakirina devera aram li Sûriyê piştgirîdan bi dahata petrola Sûriyê be lê ne Trump û ne Obama ev plan qebûl nekirin. Wezareta Berevaniya Rûsyê tekez kir, wê Yekînayên Parastina Gel sînorê li gel Tirkiyê derxistiye. Seroka Desteya Erkana Hêzên Çekdarên Rûsyayê Valerî Gerasimov civînekê de li Moskvayê ragihand, YPG bi kuraya 30 kîlometr sînorê li gel Tirkiyê hatiye vekişandin û polîsên serbaziyên Rûsyê û hêzên Sûriyê Kobaniyê û li navçeyê Cizîrê belav bûne. Ameje bi vê yekê jî kir ku rizgarkirina navçeyên Rojhilatê Firatê erkên polîsên wan yên serbazî zêde dike. Ji ber vê yekê jî divê yekînayên zêdetir ji polîsên serbaziyên Rûsyê bi weke demkî li vê navçeyê bêne zêdekirin. Evî got jî polîsên wan gerên çavdêriyê li Cizîrê û Kobaniyê pêk tînin. Her wiha çavdêriya rêkeftina rawestandina şer gel Tirkiyê jî dikin. Seroka Şaredariya Qezaya Sûrê ya ser Partî Demokratîk ya Gelan, Fîlîz Bule Tekin û du endamên Encûmena Şerderî malên xwe hatin desteserkirin. Roja Înî bîstê Kanûna 2019 hêzên ewlekariyê yên Tirkiyê li navçeya Sûra Amedê operasyonek pêk anîn û di ser hine malan de girtin. Li gor agahiyan hêzên ewlekariyê yên Tirkiyê di vê operasyonê de bi ser malên Seroka Şerederiya Qezaya Sûra Amedê Filiz Bule Tekin û du endamên Encûmana Şerederiyê de girtine û ev li malên wan desteser kirine. Hatiye ragihandin hêzên ewlehî çarçoweya lêpirsînekê de ku Serdozgeriya Komarî daye destpêkirin malên van kesan lêgerîn pêk anîne. Kesên ku hatine desteserkirin bo Rêveberiya Asayîşê hatine veguhastin. Deng û behsên cîhanê. Serokê Amerîka Donald Trump ragihand, Demokrat êrîş dike ser Amerîka û Partî ya Komariyan. Trump twîtekê de nivîsiye, Ewa tê gotin ji aliyê demokratan bo tometbarkirina wî û dengdan derbarê ji karderxistina wî dereveke tirsanokê demokrat û çepên tundravî û evên tu kar ji wan re nayê. Trump nivîsiye jî karê ev dikin êrîşkirine ser Amerîka û Partiya Komeriyan. Demokratan Trump vê yekê tometbar dikin ku guvaş xistiye ser hevkarê wê yê Ukraynî da ku dosiyê dijî Hunter Biden kurê Joe Biden cigirê serokê berê yê Amerîkayê veke. Berpirsên Koşka Spî ya Amerîkayê ragihandin, demeke nêzîk de rêveberiya Trump 4000 serbazê din ji Efxanistanê vedikişîne, vê yekê jî hejmara serbazên Amerîkayê yên Efxanistanê dadikeve bo nêzîkî 9000 serbazan. Hatiye ragihandin biryara vekişandina 4000 serbazên Amerîkî ji Efxanistanê piştî dubare destpêkirina gotûbêjên aştiyê li navbera Tevgera Talîbanê û Amerîkayê de tê. Berdevkê hêzên Amerîka li Efxanistanê ku navê xwe eşkere nekiriye ji medya Amerîkayê re gotiye, Em piştrastiyê didin ku êdî tu carên din Efxanistan ji aliyê terorîstan ve ku gef in bo ser Amerîka hevpeyman û berjewendiyên me wek stargehekê neyê bikaranîn. Amerîka niha li Efxanistanê xwedî 13,000 serbazan e. Meha buherî Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihandibû ev niyaz e hejmara serbazên welatê xwe li Afxanistanê bo 8500 serbazan kêm bike. Vekişandina hêzên leşkerî yên Amerîkayê ji welatên wek Afxanistan, Îraq û Sûriyê çarçoveyê bi cîhanîna sozên Trump de ne. Trump dema propagandayê ji bo hilbijartinên serokatiyê de soz dabû ku serbazên Amerîkayê yên li dervayê vegerîne welat. Wek bersîvek bo gefên Serokê Komara Tirkiyê bi daxistina bingehê Încilîk û Kurtçîk li Tirkiyê, Wezareta Berevaniya Amerîkayê Pentagon ragihand, hemû hewlekê didin da ku pêwendiyên xwe li gel Tirkiyeyê biparêzin. Wezareta Berevaniya Amerîkayê ragihandiye, hebûna serbazên Amerîkayê di van du bingehên de bi rizemendiya hikûmeta Tirkiyeyê bûye. Her wiha amaje bi vê yekê kiriye, Amerîka wek sîmbolîk dinêre hebûna hêzên xwe li Tirkiyeyê û di çarçova ya hevkariya demdirêj bo parastina hevpeymaneke NATOyê û hevpişkekê stratejî Washingtonê. Di van dawiya de pêwendiya Amerîka û Tirkiyê daketiye bi sedema kirîna sîstema berevaniya esmanî S-400 ya Rûsyê ji aliyê Tirkiyê ve. Berî du rojan jî Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê gef li Washingtonê kir û got, Eger Amerîka sanksiyan ser me de bisepîne, em hêzên Amerîka ji her du bingehên Încîlîk û Kurçîk Tirkiyeyê de dê derbikin û nehêlin Tirkiyê bimînin. Serokkomarê Îranê daxwaza yekgirtîbûnê li welatên Îslamî dike û dibêje divê ev şejmûra dolar xilas bibin. Serokkomarê Îranê Hesen Ruhanî li Kuala Lumpur de Lûtkeya Îslamê ya Biçûk de gotarek pêşkêş kir û got, Amerîka dixwaze bi riya sanksiyên aborî hukmê xwe li ser cîhanê û bi taybet ser welatên Îslamî bisepîne. Ruhanî daxwaz ji welatên Îslamî dike şûna dolar bedîlekê di bazaran de bibînin ji bo Amerîka nikaribe hukma xwe bisepîne. Her wiha Serokkomarê Îranî ragihand divê welatên Îslamî rênimayên rizgarbûna ji dolara Amerîkî bigirin ber û sîstemeke nû ya hevkariya bankî di navbera welatên Îslamî de bibînin û bi diravên xwe cî bazirganiyê bikin. Kuala Lumpur lûtkeya biçûk ya welatên Îslamî birêve diçe. Serekwezîra Şotlandê Nicola Sturgeon ku di heman demê de Seroka Partiya Niştimanî ya Şotlandiyayê ye, heşyarî da Boris Johnson û got ku ev nikare bi zorê Şotlandiyê di nav Brîtanyayê de bigire. Partiya Niştimanî ya Şotlandê di hilbijartinên parlamentê yê Brîtanyayê de ku donzdeh vê mehê birêve çû, 48 kursî ji 22 kursiyên herêma Şotlandiyê bi dest xistin. Vê encamê jî destê Nicola Sturgeon bi hêz kiriye ku ew jî dijî cudabûna Brîtanyê ji Yekitiya Ewropayê. Ji aliyê din Boris Johnson ku di hilbijartinan de partiya wî bi ser ket, tundî li dijî ku li Şotlandê referandûmeke din bo serxwebûnê bê encam dan. Lê Serekwezîra Şotlandê jî dibêje encamên hilbijartinê û wergirtina piraniya kursiyan ji aliyê partiya wê ve berpirsyariyeke bo encamdana referandûmê û cudabûnê ji li van bar dike. Xelkê Şotlandê sala 2014 ji bo diyarkirina çarenivîsa xwe çûbû ser sindoqan û 55% selef xelkê dijî cudabûna ji Brîtanyê deng dabûn. Serekwezîr Boris Johnson piştî ku partiya wî di hilbijartinên de bi ser ket û dikare bi tenê hikûmetê pêk bîne, bi niyaza heta 31 çileya 2020 an Brîtanyê ji Yekitiya Ewropayê cuda bike û heta dawiya 2020 an jî peymaneke nû ya bazirganiyê gel Yekitiya Ewropayê pêk bîne. Guhdarên hêja eva bû veşana deng û behsên hefteyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê her va nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastiyê hev bên. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyo Rya Teze Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.